Civînên her du encûmanan çi hêvî û omîdên xelkê li Rojava pêk anîn û gihîştin çi encamê û piştî heft rojan ji dayîn û standinê tiştên ku hatin ragihandin ev in. Bi şandeyekê biçin Cinêva dudiyan û ev şanda dikaribe nûnertiya hemû Kurdan bike û ji aliyekî din da komîtekê ji 11 kesên serbixwe pêk bînin ta lêkolînê li ser dosyeya rewşa girtiyên siyasî yê di zîndanên PYD de bike ku PYD ji aliyê xwe de dibêje gelek ji wana tawanbar in û ne siyasî ne û dergehê Sêmalka bê vekirin ji bo rewşa merovehî û ev her sên xalên ku me pê amace kirî xalên sist û lewaz in û ti garantiyên wan nîne ku di pratîkê de cîbicî bibin. Û çavdêrên siyasî dibêjin tiştek ji babetên serekî yên li Rojava tu rêkeftin li ser wan nehatine kirine ku ew babetên wekî hêza ewlehî û asayîşê û hêza parastinê di navberî dikevanan de YPG. Û di alîkî din de çima Osman Baydemîr û Leyla Zana roja dudiyan ji dayîn û standinê vegeriyan û bi vegera xwe gelek pirs li şûn xwe hiştin. Gelo ev civînin Encûmena Niştimaniya Kurdî Sûrî û Encûmena Rojava wê bigihên kîjan radeyê û çi hêviyê bi xwe re bînin. Gelo ma ne ev dem winda kirine û heger ne wa be ka çi pêk anîn lê bi vî awayî ji gelê Rojava re dibêjin ê kerro wekî herro. Meclisa Netewî Kurdî bimîne.